Divê ku em Misliman em haya me ji va ayeta hebe ku em van ayeta em guh lê bikin ji sînor û çerçeva van ayeta em dernekevin. Û dîsa ev pêxember ve yeza'u anhum israhum û barê van ehlul kîtaba deynê wî bargiraniya ku li ser pişta wa bû wê bargiraniyê ser wa dirakê. Wel aghlal elletî ku kanet aleyhim ewqa bargiranî û zincîrê ku berê li ser pişta wan bûn weke yekî girêdayî yekî Ku barê giran li ser bê weke ku yî girêdayî bê bi zincîra. Haydê Xwedê Teala li ser van Benû Îsraîliya bi sebeb zulma wa gelek bargiranî li ser wa kiribûn. Êdî bi axir bi pêxemberê xwe yî axir zeman re ew bargiranî ew siviktayî di şerîeta xwe ya nû de di Quranê de Xwedê Teala ser wa rakir. Mesela çi bû? Di tewbê de Wextê ku tewbe tewba we ev bû, divê ku hevdu kuştibana. Yanî ê gunehkar û ê ku guneh nekirina. Evê ku li hember Xwedê rabûyî, weke vanê ku van Benî Îsraîlê ku îbadet ji golikê re kiribûn. Tewba we wê çilo çêbûbana, Xwedê Teala tewba we çilo qebûl kir, ku divê ku evê ku îbadet ji golikê re nekiribûn, van kesê henê bikujin, ê ku îbadet ji golikê re kiribûn, divê ku we nekuştin. Tewba we bi wî şiklî bû. Û gelek bargiraniyê dî jî li ser wane hebûn, Pêxember aleyhî selatû weselam Xwe Teala di vê şerîeta nû de ku pê re şiyandî ev bargiranî ser wan ra kirin. Naxwe fellezîne amenû bîhî evan ehlul kîtab fille û yehûdiyê ku îman pê anîna we ezzerûhû û qîmet dabinê da. Rêz û îhtîram jê re girtibin û tazîma wî kiribin, qedr û qîmet dabinê da û we neserûhû û alîkarî pê re kiribin û wettebe'un nûre lezî unzîle me'ehû û bibine tabi'ê wê nûra ku pê re hatiye nazilkirin yanî ku Quran a li pey şopa wê Quranê çûbin dabine pey wê nûrhê. Ew nûra ku pê re hatiye nazilkirin ku çê ku Quran a. Ha ulaîke vanê wilo humul muflîhûn. Ha ev in ê kar û qezencê de, ha ev in ê serfiraz. Ku roja qiyametê wê bigihîne rehma Xwedê, wê bigihîne kar û qezencê. Mesela Rabbê alemê di vir de çi dibêje eşkere eşkere. Divê ê ku îman û bawerî pê anîbin. Û qedr û qîmet dabinê da û alîkariya wî kiribin û li pey wê Qur'ana ku jê re hatiye nazilkirin li pey wê Qur'anê çûbin. Havanê wilo dibê ad xilasiyê dina. Naxwe ku îman û baweriyê pê newênin û nedine pey wê kîtaba ku wê nûrha ku wê ronayiya ku pê re hatî ku Qur'ana ku nedine pey eve ne di kar û qezencê dina. Eve ne serfiraz in. Eve ne di xilasiyê dina. Ji van ayeta çi tê fêmê gelî temaşevana gelî mislimana? Got kesê ku îman û baweriyê bi pêxemberê axir zeman bi Muhammed aleyhissalatu vesselam û bi Quranê newênê ew ne di kar û qezencê de ya ew roja qiyametê Xwe Teala rehma xwe lê nake û Xwe Teala wî nake ceneta xwe da. Ê çawa yekî ku halo bê neyartî bi Xuda re kiribê em bê Xwedê Rehma Xwedê kê. Weke niha di dinyayê de jî însanekî ku li ber dewletekê rabe, neyartiyê bi dewletekê re bike, ew dewlet wê qencîna lê bike. Nexêr, ew dewlet yê rutbe, madalya, ödül, maaş, qedro wê bide wî kesî. Nexêr. Ji xwe vana nadîre, ji xeynî vana yê wî bikuje, yê wî ceza bike, ya heta hetayê wî wî bike heps û zîndanana yan jî bi fişekekê wî bikuje. Mesela dewletê dinyayê hemû jî wilo ne. Ew dewletê dinyayê jî însan ne weke min û te ne. Ma ne xwe ne ma ne wa em xuliqandina. Gava tu serî li ber wî însanî, wî mezinê dewletê te rake, ew mezinê dewletê qirşikî jî nadê te. Ew mezinê dewletê qurtek av jî nadê te. Û digel ku av ne ava wî ya. Û digel ku yanî ne wî tu xuliqandiya, ne wî em xuliqandine jî qurtek av jî nahên em vexwin. Û ji xwe êdî wekî dî îmkanatê wê dewletê qedrwa wê, rutbe, meaş, qoltux ji binî nadê wî kesî. Lê em radibin em dibê ê go li hember Xwedê rabûya neyartiyê bi dînê Xwedê re dike de bila êdî Xwedê rehma xwe lê ke. Ya Xwe Teala dibe ez rehma xwe lê nakim û dibê na na bila rehma Xwedê lê bê. Weke dewlet bê ez viyê filan kesê henê şert û şirûtê wî ne li cih in ez wî nakime qedro da. Em bê izna dewletê em herin em wî bi sixtekarî em wî bikine qedroyê de dewlet wê qebûl bike. Dewlet wî qebûl nake. Qul te bibêje ya Muhammed bê ya eyuhen nas gelî mirova hemû mirov Ereb, Tirk, Kurmanc, Faris, Îngilîz, Rûm kî dibê bila bê însanê dinyayê hemû bi yek carê gelî însana gelî mirova Înnî Resûlullahî îleykum cemî'en Ez Resûlê Allah im. Ez Resûlullah im bi bal we hemû va, bi yek carê. Ez ji we hemû re hatima. Ez ne ji ereba tenê re yan ji kurmanca re yan ji tirka re yan filan. Ez Resûlê Xuda ma bi bal we hemû va. Ellezî lehu mulku semawatî wel erz Go mulkiyeta erd û asîmana di bin destê wî de mulkê erd û azmana jêrê ne ji ti kesî dîrê ya. Ê go mulk mulkê wî bê ê naxwe di mulkê xwe de ew ê qanûn û nîzama deynê. Bê çawa her şexsekî ji me di mala xwe de, di mulkê xwe de, di dikana xwe de, di fabrîqa xwe, li şirketa xwe, li ersa xwe, li erda xwe bê çilo î bi ser û dilê xwe ye kes nikare eleqa xwe pê bênê. Î bi dilê xwe ya di wir de çi bike di wî tiştê got bin mulkê wî de ye kes nikare eleqa xwe pê bênê ha êdî xwe teala jî mulkê erd û asîmana hemû jêrê ya. La îlahe îlla huwa Na xwe di erd û asîmana de ji wî pê ve ti îlah nînin. Her îlah ew e. Ellezî huwe fis-semai îlahun we fil-arzî îlahun. Di asîmana de jî îlah ew e. Yanî di asîmana de jî bê ku îbadet ji wî tenê re were kirin û di erdê de jî Dibe ku îbadet ji wî tenê re were kirin, yanî teslîmiyet ji wî tenê re bê û heqê qanûnçêkirinê ji wî tenê re bê, ne ji ti kesî dî re bê. Mana îlah, mana Reb çi ya? Ew ê ku emr û ferman, qanûn û nîzama deynê. Ha ji wî pê ve ti îlah nînin. Yuhyî we yumît, Ew sax dike û ew dimirênê. Ev di destê Allah de ye. Kî sax bike kî bimirênê ê naxwe heqê îlahtiyê ji wî re ye û heq e ku em ji wî pê ve ti îlaha qebûl nekin û qanûn û nîzamê ti kesî dî li ser serê xwe qebûl nekin. Naxwe ev hê xwe teala bêya Muhammed ji wan re bêje Ez Resûlê Allah im bi bal we hemû ve feamînû bîllahî naxwe îmanê bi Allah bênin we Resûlîhî Û îmanê bi Resûlê wî bênin, En-Nebiyyil Ummî, ew pêxemberê ku nexwendevan bû, nizanîbû bixwênê û binivîsênê, Ellezî yu'mînu billahî we kelîmatihî, ku ew Resûl îman û baweriya wî bi Allah û bi kelîmê Allah, bi gotinê Allah, yanî bi Qur'ana Allah îmanê tênê. Wettebe'ûhû, û bidine tabi'ê şopa wî pêxemberî, Leallekum tehtedûn, Muheqeq hûn ê li ser riya rast bin. Yanî ku hûn li pey vî pêxemberê min herin, hingî hûn ê li ser riya rast in. Lê wextê ku hûn li pey vî pêxemberî neçin, hingî hûn ê na di hîdayetê de ne, hingî hûn ê di rêşaşîtiyê de ne, hûn ê di dalaletê de ne û hûn ê di kufrê de ne. Ya yekî ku dalaletê de bê, î di rêşaşîtiyê de bê, î di kufrê de bê, ji riya Allah derketibe wê Xwedê Teala çawa Roja qiyametê rehma xwe lê bikî. Dîsa ew Allah ji ber ku navekî wî Rehman a, Xwe Teala li vê dinyayê rehma xwe yanî qenciya xwe lê dike. Mesela ev av rehma Xwedê ya, qencîka Xwedê ya. Kafir jî vê avê dibixwin, misliman jî, heywan jî dibixwin, însan jî dibixwin. Xwe Teala ev av nedaya însana bi tenê yan nedaya însanê misliman bi tenê, daye kafira jî. Ev çav, ev dest, ev ling, ev ziman, ev qelb, ev gurçik, ev mîde, ev oksîjen, ev baran, ev fêkî, ev taam. Em nîmetê Xwedê nikarin hemû bijimêrin. Ev qa nîmetê heye li dinyayê dane mislimanan jî û dane kafira jî. Dane heywana jî. Çima daye kafira ê Xwedê Teala bê navekî min Rehman a. Yanî ji ber ku ez Rehman im, yanî li vê dinyayê ez ê rehma xwe, qenciyê xwe li hemû kesî bikim. Lê navekî min Er-Rehîm. Mana êdî Er-Rehîm çi ya? Yanî ku êdî roja qiyametê ez ê rehma xwe, razîbûna xwe, cenneta xwe li mislimana tenê ez ê bikim, el kafira nakim.